Beyanî baş guhdarên Radyo Bûyer FM temaşevanên me derya rûpela me ya Facebookê de Bûyer Erebî beşê çîroka serkeftekî yê bo re parve dikin weke her pêncşem ku me daye diyarkirin ji bernameya Gulava Sibehê. Em ê îro jî behsa Ezedîn Îso bikin ku ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ye. Di warê werzîşa avakirina laşan de kar dike. Di çend lehengiyên li welatê Swêdê serkeftin bi dest anîne. Zêdetir agahî wê Ezedîn li gel me be di riya telîfonê re. Siba te bi xêr. Roj baş. Roj baş, gelekî spas. Destpêkê ji bo guhdar û bînerên Bûyer FM bêhtir hûn xwe bidin naskirin Ezedîn. Serçava. Destpêkê de min dixwest spasiya te bikim Hêmelîn. Gelek spas. Spasiya ferîqê Bûyer FM jî bikim. Silav û rêz ji hemû guhdarên hêjarê. Navê min Ezedîn Ferhad Îso ye. Ez ji Nasra me bajarê Hesekê ji Rojava. Temenê min 26 sal e. Ez li Swêdê bijîm û teqrîba heft salê min ez li Swêd im. Belê. Em behsa werzîşa avakirina laşan bikin, ji xwe mijûlî vî karî dibin. Ev çend sal in vê werzîşê pêk tînin? Belê. Ez bi rastî temrîn dibim û derim nadî hema ji roja ku ez hatim Swêd. Va ew jî heft sal û nîv. Li gel kîjan nadiyê kar dikî li Swêdê? Belê. Ez bi rastî çûm yanî keza nadî bela ku ez di cînê mixtelif de bûm. Bes îca ji berî çar salat heyariya îro ez derim nefsa cî navê nadiyê me Mutala Fitness Center e û jî li bajarê ku ez lê dibijîm. Çi hişt ku tu berê xwe bide vê werzîşê Ezedîn? Hezkirinek te jê re hebû gelo? Teban wek hemû xorta meriv dixwaze bi sihetek baş be, bi forma xweşik be û ez jî bi rastî ez hatim Swêd ez pir zeîf bûm. Ez enceq 49 kîlo dernediketim û bi rastî ne bi dilê min bû ev tişt. Min dixwest tişkî ji xwe re bikim yanî ez bêtir bixwim la bes mişkila min Ge min nikarîbû ez bêtir xwarinê bixwim û hela min bû ge ez herim nadî hinekî sporê bikim ji bo ku ez karibim bêtir xwarinê bixwim. Baş e. Û bi rastî hema pir alîkarî bi min kir yanî ino ez karibim herim nadî ji bo mero karibim xwarinê bixwim û bidayet tam wilo bû teqrîben ji bo vî sebebî. Aha. Pêwîst e kesê di vê werzîşê de baş xwarinê bixwe. Xwarinên taybet hene jî? Erê teban ew hey mero lazim bişkim li xwarina xwe miqate bi ji bo na mero kare bi forma xwe yanî baş çêke ew esasê vê lîskê xwarin e. Baş e eger em bên hêla xwendinê we ev beş xwendî yan hûn beşekî di dixwînin barim ji xwe te li Swêdê niha dixwînî em nas bikin ji we Beşê hûn lê dixwînin û çend sal in û hûn gihîştine çi qonaxê jî? Belê. Li Swêd ke bidayeten me zimanê Swêdî dixwend xilalê du sala û haliyen ez jî ji xwe re xwendina xwe dikim, xwendina nefsa mecalê sporê ke exissaî texziyê û muderribê şexsî. Xwendina min jî teqrîba du sala ye. Me sal û sal û şeş meh teqrîben me xelas kirî, dora şeş meh ji min maye înşallah. Ev li zanîngehekê yan jî navendek tedrîbî rahênankirinê çawa ye? Bêtir nas bike. Belê. Ehveya ji ji mehedek tedrîbî xas e. Yanî ne îşê hikûmetê tê de yî, ne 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 mehedek hikûmî ye. Xas. Belê. Baş e. Em bên ser peşdariya lehengiyan yan butûlatên ku çêbûne we gelek serkeftin jî bawerim bi dest xistine. Em destpêkê bipirsin ka çawa di tevlî van lehengiya bûn. Yekem lehengî jî kîjan salê bû, kengî jî te xelat wergirt? Belê. Bi rastî ti carî ne di bala min de bû ez bitûlata bikim. Bela wexta meriv difikire ino ez têkevim warê bitûlata, meriv ji xwe re dibêje lazim meriv pir mezin be, mere mewad nî ne baş ji însan re bibe wek muneşitata û hermon tişmiştê wilo. Û ez gelekî didî vî vî mewadî min ji esas de. Bela ez dibînim siheta min muhimtir e ji şeklê min yê edelî ji ji forma min ji ev hemû tiştan e. Belê. Bes min timî wexta ku min temrînê xwe dikir min temrînê xwe dikir wek wek ez ez adîrê ez ê derkevim ser mesrehê û bitolatek min hebe. Xwarina min jî timî ez li xwarina xwe miqate bûm. Belê. Bes mabû cem e ino ez hedefekê deynim çima ez heqa yanî bi temrîna xwe miqate me û di xwarina xwe miqate me û nizama spora xwe. Û hedefa min talî xelk ji wan hebû ino ez bi tolata dikim bi rastî hevalê min xelk nî ê li nadê min dîtîn ji wan hebû ez bi tolata dikim bes min nedikir. Heya got min fe'len qerarê stend ino Çima ez nekim? Ez ez her tiştî dikim. Êgo yanî kar min biehilîne, min biheyîîne ji bitûlata re. Belê. Bes mabû cem e ez muderibekî şexsî ji xwe re deynim ji bona ku çavî li min be û teban di bitûla ewilî de alîkariyê min bike bê mero çilo xwe disecilîne, mero çilo dikeve warê bitûlata de, çê me re nas bike û ji vê xibretê jê bistîne. Ew yekem bitûle çi bû? Em behs bikin li ku derê li dar ket û te merteba çendê yan asta çenda tê derket? Belê. Bitûla ewil heftê meha niha di vê salê de navê wê West Coast Trophy bû û ev bitûlet ji ji şeş dewleta re bû. Dewletê Îskendenafî û Estonya û Îslanda. Min xwe tê seciland ev bitûla hanê Gemero Bigê final yanî şeşê talî de ev bitûle te diehilîne tu di bitûla Swêd a herî mezin de bilîze. Belê û di vê bitûlê de min merteba çara bir ke bitûla ewilî merteba çara min bir. Piştî wê tu çû ya li ser asta welatê Swêdê te tê de lîst? Rast e. Piştî vê bitûlê Ez ehilîm ge ez bi bitûla Swêd bilîzim. Ew jî bitûla a herî mezin e. Bitûla Swêd me diehilîne îja me ro ser mistewa Ewropa bilîze û ser mistewa alemî jî. Û bi rastî ne di bala min de bû ebeden ez têkevim vê bitûlê. Bela min ji xwe re digot yanî veya pir zehmet e. Ez biçûk im ji bona ku ez li mesreha Bitûla Swêdî bisekinin, ê gol wê de kê bin pir ji min meztir in, pir ji min pêşketîtir in di vî mecalî de. Bes ruxmî wilo jî yanî di xîlalê sê isbûa di nav bêna bitûla ewil û a di dwa min qerara xwe bir ino Heger tu bi ser nekevî jî, heger tu merkezek baş jî nebe, bitûlet pir nêzîk e. Çêtir ji te re heger tu vê bitûlê bibe, tu jê bielime û sala bê tu înşallah merkezek baş bibe. Û ruxmî wilo jî elhamdulillah ez derketim vê bitûlê, merkeza sisiya mîdalya bronzî û kesa Fewzê min bir û îro ro em karim bêjim ez miehel im ge ez di bitûlatê Ewropa û alemê jî bilîzim. Baş e. Ji bilî wê tu bitûlatên dîtir hebûn te peşda tu peşdarî wan bû? Belê. Roja piştî wê de jî bitûlat hebû jê dibêjin yan Tana Classic. Ev jî bitûlatek vekirî ji hemû Xelkê Ewropa re û li Swêd çêdibe. Û bi rastî ev bitûla hanê gerek di heftiya pêş de baya bes qerirandin bikin 29ê mehê roja roja paş bitûla Swêd a herî mezin. Û ja min teban ez di nefsa bajar de bûm û min xwe qedimand wê bitûlê jî. Ji xêra ji xêra Xwedê re yanî ev bitûla hanê a ku me merkezê herî baş tê danî, merkeza ewilî û ez tê de re bihîm ser kesê ê ku di merteba ewilî derket di bitûla Swêd de. Baş e. Ev cîhanî bû ev bitûla dawî? Çilo? Yani li ser asta çend dewleta bû? Ev ji ser dewletê Ewropî bûn, tu dewlet nîmhede tune bû. Dewletê e'daê Ewropa karîbûn yanî ji xwe bisecilînin. Baş e. Belê. Niha tu haziriya bitûlatin ji ber ku te got piştî te ev lehengî wergirtine, tu dikare beşdariyê cîhanî wê li ser asta Ewropayê bibe. Tu. Nêta we heye ku hûn peşdarî van butûlatên cîhanî bibin yên li ser asta Ewropayê jî? Rast e. Ana haliyen ez di merhelakê de min jê dibên off season. Ge merov dîsa karibi xwarinê bixwe, karibi wezna xwe bi wezna xwe derkeve bela ez wezna min pir daket wexta min xwe hazir kir ji van bitûlarê û ji bona ku ez di bitûlat nîmestir bilîzim ser mistewa Ewropa gerek ez ji Ji wilo mestir bim bi rastî yanî kêmanî 80 kîlo. Baş e. Û belê û ez ê ana yanî hedefa min ino ez sal û nîvekê ez ser xwe bişixulim, ser xwe biteebim û inşaallah piştî du sala em ê derkevin bi tola ser mistewa Ewropa. Baş e. Ji bilî we lîstikvanên vê werzîşa avakirina laşan yên Kurd hebûn, peşdar bûn di van lehengiyên li welatê Swêdê de ya tu yê bi tenê bû? Ji nav mustesabiqîna na ti Kurd tune bû. Bes taban yanî mero didît yanî xelknî Kurd henin êgo yanî îhtîmamê didin vê riyadê êgo mewcûd bûn, hazir bûn. Kêfxweş bûn bi ino riyadayê wilo bi tulet li Swêd çêdibin jî. Baş e. Hûn di warê vê werzîşê de bawerim cûreyek yan fîyetek wê taybet heye bi navê fîzîk eger em ji wan nas bikin ev Belê rast. cûreyê haniyê çi ye? Bêtir hûn şîrove bikin. Rast e. Ew Kemal Ecam bi şekil am sê fîet tên. Fîeta Kemal Ecam Open ji xelkê pir mezin re ti yanî ti mutetelebatê wan tune ji xeyrî pir mezin bin. Ji heme edalatê wan mezin bin. Dûr de îja Classic Physique tê. Classic Physique ev jî fîakê ji bona ku mero pê wek tu bêjê sala 60 û 70 û 80 wan formê hanê vegerîne. Ew jî gelek mezin bin, dexim bin. Ema fîeta ku ez tê de me a men's physique ne pir muhim e tu çiqa mezin bi ser mesrehê. A herî muhim ino tenasıq edelî hebe. Yanî hinek şurûtê wan hene ji alî wek piyê mere fire bin, qesrê mero çûk bi, nigê mero baş bin, mezin bin. Heya mero ser mesrehê hebe, mere karibe yanî xwe ji stresê derxîne, karibe bikene ji cumhûrê. Baş e. Û teban her fîetek pozê wan mixtelif in. Di ber vî karî re jî hûn mijûlî bawerim karekî dîtir dibin. Li kompanya Toyota jî hûn kar dikin. Behsa karê xwe jî hinekî ji me re bikin. Belê rast e. Li şerîka Toyota jî ez dişixulim ji berî çar sala li Swêd. Û li wê dekê teban em ne di seyara de dişixulin ne di ereba dişixulin. Bes wek raf'a ji tehmîla bidaetê wan re em wan çê dikin û bela dikin hemû hemû dewletê dinyayê. Karê min di vê şerîketê de ez kontrolê dikim ser cûreta siyanetê yanî bes Ew raf'a xelas dibe, çê dibe, tê cem me, em keşf ser çê dikin, fehs dikin, em dora wê em dajon, beş bonan binerin ti meşakil tê tune be û em piştre dişînin ji xwediyê wê. Ji xwe Îzzedîn derbarê karê wê yê werzîşa avakirina laşan de bawerim Rojnameyeke Swêdî jî hevdîtin li gel we kiribû. Çawa têkiliyê we re bû, hestê te çi bûn di vê derbarê de û ew gotar bi giştî derbarê çi de bû? Belê rast e. Ev sehîfa ku nivîstibûn ser me sehîfa Swêdî jê dibêjin MVT. Ew sehîfeyê û bi nefsa wext qenatek televîzyonî jî marûf e new'an ma li cem me li Swêd. Tewasulê bi muderibê min kirin û muderibê min ew bi xwe xwediyê nadî jî ciyê ku ez lê temrîn dibim. Belê. Û jê re gotibû yanî sewal kiribûn pirs kiribûn ino em zanin xortek cem te heyî bi ser ketiye û dilê me heye em ser wî binivîsin heger ti heger mecal hebe û ti mane tune be û tewasulê min kirin û bi rastî Min yeqîn nedikir ino rojkê ji roja mero. Yanî bes bi te'bê û bi sebirê merov karibi yanî netîca kulo bike û navê merov bê danîn ser mecella, ser qenewatê televîzyonê yan meselen wek îro di vê liqa me de em di radyo de bin û xisûsî nû radya me jî kurdî be bir tiştê ku ez jê gelkî bi kêfxweş im bi rastî. Belê. Wek kesekî kurd tu bi ser ketî te ji vê rojnameyê re axivî? Bigorî. Wek kesekî kurd te di warê werzîşa avakirina laşan de hevdîtin li gel we kir? Min fêm nekir. Wek kesekî kurd yanî ez dipirsim di vê gotarê de behsa te bû? Belê. Ew bi rastî behsa min bû wek kesekî kurd û Di bîdayeta meqal de dibên ev xortê Kurd ji herbekê reviya, îro ev xortê Kurd betalê Swêdê di merteba sisiya de. Îja bi rastî ew pir serbilindayî yanî tişkî xweş ji mirov bi xwe başî bibihîse. Baş e. Berî em hevdîtina xwe bi dawî bikin dixwazim bipirsim eger şîretin te ji bo ciwanên ku vê werzîşê dikin taybet ya avakirina laşan wek kesekî tu bi ser ketî û kesekî ji xwe tu dixwînî di vî warî de jî wê çi şîretin te hebin ji wê tu pêşkêşî we bike. Belê. Bi rastî pir in ê ku derin sporê dikin îro ro xortê me jî dixwazin forma xwe bizebitînin canê wan xweşik bê Ey awan baş be. Bes mişkila herî mezin sebir tune ye. Yanî meriv dixwaze di nav şev û rokê de meriv netîca bibîne û mişkila kemal ecam ew sporek îhtîmada wê herî mezin ser sebirê ye. Lazim lazim mere sebir bike. Di pişre piştî sebirê îja xwarin tê. Texziyê û xwarin hîn ji temrîn muhimtir e di reyam de. Û îja wek wek me got sebir, temrîn, xwarin, rahet ji bo na ku mirov karibe canê xwe bi ser kêfa xwe çêke. A û şîreta bi rastî a herî mezin a ku ez dixwazim bigihînim xelkê û alemê gişî ino em ne bi hacet in heyata xwe û siheta xwe têxin bin xeterê de ji bo na ku em şeklê xwe çêkin ji bo em edalata xwedî bikin û ji van hawa. Elhamdulillah îro ro ez di sê bitûla de re bihîme û me hebek ne baş yanî sifeta xwe nexwariye. Fa fikra me ino însanê ku bixwaze canê xwe çêke têkeve warê bitûla de ne şert e îro ro here hermonata bixwe bes ji bo na got bitûlake çêke bitûlatnî tebîî hene. Dilê te di bitulata de heye her û tu naxwazim di neşitata bibe, tiştê ku ez difedilînim tu here here bitulatê tebîî. Belê. Gelekî spas li dawiyê ji bo we û beşdariya we ji bernameya me re. Eger li bixwazin gotinek dawî bibêjin tiştek li dawiyê hebe. Gelek spas ji we re. Ez bi rastî carek din jî dibêjim ez pir kêfxweş im ino ev mecal cem me çêbû em dê îzaa we biştexilin. Gelek spas ji te re Hêmalî û roj baş. Gelekî spas bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û bînerên me piştî vê navbera kurt helbet li bendî bernameya Gulava Sibehê bin.